Ji bo ronîkirina qetilkirina Narîn Güran gelek roj derbas bûn. Herî dawî cenazeyê wê di nava çalê de qiraxa çemekê hatû dîtin. Piştî cenazeyê Narîn Güran hat dîtin, tevî dayîk û birayê wê ji gundê wan 24 kes hatibûn min çavkirin. Piştî lêpirsîna van kesan herî dawî hemû do derxistin dozgeriyê û ji wan hinek hatin girtin û hinek jî hatin berdan. Ji nava kesên ku hatin girtin, dayîk û birayê Narîn Güran jî di nav de kes hatin girtin. Lê mixabin hê jî ku jerê Narîn Güran nediyar e. Kes nizane Narîn Güran gel û ji aliyê mamê wê an ji aliyê birê wê an ji aliyê dayîka wê hatiye kuştin nayê zanîn. Nepenîtiya li ser bûyerê hêj berdewam dike. Ji bo ev nepenîtî pê rakirin, daxwaza raya giştî jî pê navber didome û hemû kes dixwaze ku jerê Narîn Güran bê diyarkirin û ronîkirin.